Vexwarina qehweyê, Edûlê li aliyê jinan wek hinekan şîşek sor bi laşê wê ve danî be hundirê wê dişewitî, hêsir dibarand. Difikirî û ji xwe re digot: Gidîno ma ev qet nefikirî ku ew qas serdar û egîtê Milan hene, 12 berê eşîran Milan eşîrê eşîra Milan kom bûne, ma kesekê nikaribû ev fîncana rakira, ma nizanebû bavê min li kuştina wî digere û wî bi ser mirinê de dehf dike dide. Carekê nêrik û her pênc xweyên Çiloyê Îzolî hatin hinda wê bi ser hev de giriyan. Her pênc xweyên Çilo xwe diavêtin bextê wê û jê re digotin: Eman em ketine bextê te. Em mirovên xerîb in, me ne bav e, me ne xwedî ye. Em pênc xwe in. Hew birayekî me yê bi tenê ye û îro kurê Evdiyê Milhem dike wî bi xwe re bibe cengê. Em ji te re rîca dikin bila destê xwe ji pêxila birayê me berde û birayê me bi xwe re nebe. Edûlê bi dil Edûlê bi dilşewatî li wan nêrî û ji wan re got, Tiştek ji destê min nayê. Xwezî min karibûye nehiştiya yek ji wan jî herin. Lê ji min nayê. Biçûka xwe yê Gulfîdanê bişînin cem Derwêş. Dewrêş û Çilo bi hev re birane Gulfîdana bişînin cem wî. Bila here xwe bavêje bextê wî belkî bi saya wê birayê we ne birayê we nebe. Wê çaxê Gulfîdan çû binê kon û xwe ya avê destê Dewrêş ramûsa Dewrêş got, Te xêr e tu li nav dîwana mêran li çi digerî? Gulfîdanê Gulfîdan bi hêsiran hêsirê hêsirên çavên xwe got, Ez ji bona rîceyekê hatime cem te, tu zanî rîceya me jinan jinan nayê şikandin, tu jî birayê min ê birayê min ê û ez xweya te ya biçûk im, ez di dexlê dexlê te de me. Tu berî ji bi hêla me zanî, em xerîb in, em ji nav îzola îzolan surgun bûne, milan xa milan xalanê me ne. Me xwe avêtiye nav wan û bi me re pênc xweyên hev birayek e, îro jî tu dikî û biray wî birayê me yê bi tenê bi xwe re daxî erdê beriyê. Tu dikî bibî wî bibî û herî cengê. Tu dikî riha bavê min biqelinî. Erda beriya rê rêya çûn û nehatinê ye. Me her pênc xweyan xist histixwar histixwar û li ber Dîwaran nehêle, birakê me çilo stara me ye û Xwedê neke birayê me mir, em ê bi ku ve herin, em ê çi bikin? Me bê star nehêle, ez dest û lingê radimû te re radimûsim, divê tu birayê me nebî. Dewrêş got, Hiş be, rabe derkeve here, peyva ku min kiriye û soza min daye tu carî jî jê venagirim, ew ê bi min re were. Gulfîdan giriya û ji nav civata mêran derket, hat cem her çarxeyan û Edûlê. Xweyên çilo ji bin konê milan û ji cem Edûlê neçûn. Wê şevê ew xewk neke çavê her pênc xewan. Ne her pênc xwe raketin û ne jî xew ket çavê Edûlê. Bi sebeyê re şeş egîtên şerqiyan û şeş egîtên milan, 12 egîtan ji paşayê milan û ji komê Ezîdiyan xatir xwestin û ji bon ji bin kon derketin. Gava ji bin kon derketin her pênc xweyên çilo xwe li Edûlê gerandin û gotin, Em ketine bextê te. Û lingê te radimûsin, ew li kesekî guhdar nake, lê li te guhdar dike, hew bi ya te dike. Tu rabe here xwe bigihîne û ricî û ricayê jê bike bila birayê me bi xwe re nebe, belkî û birayê me vegerînî. Edûlê xelasiya xwe ji wan nekir, rabû di gêduga bayê xerbî re derket û bang li Dewrêş kir. Gava bang li Dewrêş kir, her du zaroyên Emer Axayê Şerqî dengê wan bihîstin. Wûsif bang li Dewrêş kir û jê re got. Dewrêş, birawo, dengê Edûlê li pey me tê, Edûlê Edûlê li dû me tê û bang li te dike. Dewrêş vegeriya bala xwe dayê ku Edûl ji bin kon derketiye, ji mal bi dûr ve ketiye û ber bi wan ve tê. Ew lê vegeriya û li benda hatina wê sekinî. Edûl hat cem wî, her du li hemberî dev hev sekinîn û Dewrêş got, Te xêr e, tu çi dixwazî ji min? Edûlê got, Dewrêş, te dilê min kiriye hêlîna derd û kulan, te ez avêtime nav agirê daran, îşev çend şev e xwîş xwişkê xew Xweşikî xew neketiye nav çavên min. Xew di çavên min de bûbû şûjik û kevirê çolan. Te ez kirime hesabdara stêrkên li ezmanan. Te ez kirime siltana kul û derdan. Tew îşev tevlî her pênc xweyan çiloyê îzolî agir bi dilê min ketiye. Îşev her pênc xweyên çiloyê îzolî hatin hinda min, hey xwe li min digerînin û ji min re dibêjin, Dewrêş hew li li te guhdar dike, hew tu dikarî wî wî qanih bikî û ji me re birayê me vegerîne. Ez jî seba xatirê wan xweyan hatime birayê wan ji te dixwazim. Çiloyê îzolî bi xwe re nebe. Seba xatirê her pênc qîzan ez hatime li hemberî we te sekinîme û vê ricayê ji te dikim. Hey te hey te agir berdayê dilê min qenê dilê wan jî neşewitîne. Ez rica ji te dikim ku tu birayê Gozelê, Çiloyê Hîzolî li xwe xwe yên wî vegerînî. Pergala bavê min bela bibe, ez zanim ku tu ji te re dehf vedaye. Te ji te ji xwe têwirkir qet nebe, birayê wan xwe wan bi xwe re nebe. Ji devlê wî yekî din bi xwe re hilde bibe. Hêviya min ji Xwedê ew e ku te li me vegerîne. Hela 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 lê binere. Ji bo xatirê xwe yan çiloyê zorê min heye rûyê wan xwe dan bin lingan. Qîz û bûk derketine gêdûga bayê xerbî. Ez û tu kirine nîşana tiliyan û li min û te temaşe dikin. Rîca min ji te heye ku tu min destvala û poşman li konê paşayê milan venegerînî. Wê çaxê hêsirê çavên dewrêş hatin ser hatin serê xwe rakir û got, Edûlê ma qey ma qey ji te heye tu dilê min ne dilê mirovan e. Ma qey tu zanî te ji dilê dil û hinav li min peritandine. Ji berê vê vê gotinê ola we we jinan oleke ku emelî pê nabe. Benê wek benekî xav û mirov nikariye xwe pê berde binê erdbîran. Min ji bo xatirê guliyên te yên mor sînga xwe daye şer û cengan. Min seba xatirê guliyên te yê mor destê bav û Diyan berda Evdiyê Milhim û Eyşa Eyşa Welê. Min malê me şerqiyan terikand. Min got seba xatirê guliyên edûliyên mor û ez ê fincana ser ser bixwim, ji ber sînî û tebaxa zêrîn rakim, ma qey ji te heye te te heye min nizanîbû barê min barekî giran e. Barê min 3700 siwarê gêsan û tirkan e. Min got seba xatirê guliyên edûlê yên mor ev jiyana de de Derewan ji min ji min re ne hewce ye. Tu zanî ku çêlengiya kekê Gozelê hinekî zêde ye. Qey dilê te tê de heye ku tu hatiye wî dixwazî. Tu tu zanî ku ez dikim herim bimirim û tu dixwazî ew jî vegere cem te li nav nav eşîrê bimînê û pê re bi mihbet û eşqa dilan deynî. Min nizanîbû ku tu bi me re min re wisa xeyînî. Te ev kula kir hundirê min. Û ev kula ji hundirê min dernekeve heta roja mirinê. Ez ti carî wê wî bi paş ve venagirinim. Ew ê ji ew ê jî bi min re be û heger çiloyê îzol li şer bi sax silametî vegere jî ez ê wî bi rê de bikujim. Û dewrêş berê xwe ber ber berê Hedban zivirand û ber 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 zengûyan. Edûl li pey xwe hişt û hevalên xwe re dan ew nav erde biriyê. Edûl di cihê xwe de cemidî, ji xwe re got, Çawa min bir çavên min birjin, hustê min bişkê, gerdanê min bihele. Te dît me çi kir, ez ev çi bû min kir, ev çi keder û elama giran bû bû ku min berda hundirê dewrêj. Bi Xwedê heta roja ku dimire ew peyva min ji bîr ew ev peyva min ji bîra wî naçe. Edûlê vegeriya hat bin konê xwe şîn girî û hewar danî.